اف دیمن جناف کۆمەلگەهەکە نیشتەجیکردنا عەرەبێن هاوردە لەسەر خاکە هەرێما عەفرینێنە. کۆمەلگەه لە نێزیکی باژارێ جندرێسێ لە ڕۆژئاوایê عەفرینێ هاتیە ئاواکردن. ئەوژ ئالیێ سازیەکە فلەستینیڤە بناوێ وەفاداریە خێرخوازان هاتیە ئاواکردن. فلەستینیên ku ev projeya niştecîkirina hawirdeyan li ser xaka Efrîniyan peredar kirine, xelkê gundekî Qudsê ne û navê gundê xwe li vê komelgehê kirine. Di nava projeyê de 34 yekeyên niştecîkirinê hatine radestkirin. 8 yekeyên niştecîkirinê jî tên amadekirin. Navê gundê El Zeîm ku gundê xelkê Filistînê ye li komelgehê hatiye kirin. Abdîn Reşo siyasetmedarê Kurd ku xelkê Efrînê ye ji tora medyayiya Rûdawê re got armanc ji avakirina komelgehên niştecîkirinê ew e ku ev hawirde li Efrînê bimînin. ber ku veger ew kesê nihal wê mantîqê ve negerê bajara dixwe wek kesê gota mîsalan bînin yanî ji ber ku dikû nadabin bi rastî ihtimal heye tim eno vegerin malê xwe lê îro gavêk mal ji were ava kirin û mustewtanat wek tiştê heyî bi xedematê wê gi tişt ava kirin têda wê ve neger wê di mantîqê de bimînin û bi ferd bû ser mantîqê wê teغîrekî demografîtek hevê mantîqê Efrînê de yanî û camerayê dimeşînin yanî aniha. Ji aliyê xwe ve akademisyanê Kurd Diktor Welîd Şêxo ku xelkê nahiyeya Cindirêsê ye ji Rûdawê re got siyaseta gonha li Efrînê tê kirin guhertina demografî derbas kiriye û êdî şer li dijî hebûna Kurd tê kirin. Bi rastî tiştê çiyayê Kurd Efrînê çê dibe siyaseta demografî derbas kiriye û derbas biye qonaqa siyasetê tathîril erqî li beramberî gelê Kurd bi destî Tirkiye û ev komê terorîst hundirê Efrînê de. Ji ber ku ne xelkê me yê resen ji mal û ciwarê wî koçber kirin û mustewtanat çêkirin, hîro şerekî mezin li beramberî hebûna Kurd çê dibe. Tora medyayiya Rûdawê pêwendî bi saziya Filistînî ya wefadariya xêrxwazan re kir. Lê berpirsên saziya navborî ji Rûdawê re gotin ku wan biryar daye li ser vê mijarê ji bo medyayê neaxivin. Di demekê de ku bi hezaran Efrînî li jêr konên koçberiya neçar dimînin, di hezaran hawirde di nav malê wan de têne niştecîkirin û projeyên niştecîkirinê li nav zeviyên wan ên talankirî tên avakirin. Hüseyin Umar, Rûdaw.